Ev dem û hemû çaxê we bi kêf û xweşî bên temaşevan û guhdarên Radyo Dirbêsiyê FM. Em careke din li we vegeriyan wek her xelekê. Bi xelekek nû ji gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêjê ji pirsê mirov digihêje xursê. Gelo wateya wê çi yê? Niha em ji welatiyê xwe nas bikin ka çi wateyê didîn. Merhaba. Merhaba serçava. Çavê baş î? Sax be, Xwedê ji razî be. Em karê te nas bikin. Mihemed Xêr ji bazarê Dirbêsiyê me. Çi karî dike birayê Mihemed? Mamoste me bi rastî. Ser sera ser çava. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje ji pirsê mirov digihêje xursê. Ka wateya vê gotinê tê bidime. Bi pirsê kesê ê geher derekê bi rastî nas neke wê hetmen bipirse ji bo ku bigihê meqseda xwe. Pirsînê mere digihê meqseda xwe bi rastî ew herî a wateya a rast e. Û ev gotin bi pirsê mere digihê xursê. Hetmen kesekî pirsiyê li gundê Xursê heta gihaştî Xursê li wê derê pirsînê jî tu çito gihayî çi bi şiklî tu gihayî Xursê gotî wela bi pirsê ez gihîştime Xursê. Û gotin li hev hatiye tebiqandin jî yanî bi pirsê me re digihê Xursê. Rastî ev bêtir ez ser nazik im. Ez gelekî spas dikim saet xweş bê. Ser çava elo selam bi xêr hatin. Sağ ol. Merhaba. Ehlen û sahlen ser çava heval. Çavê baş e? Baş e elhamdulillah tu sax bê. Em karin te nas bikin. Ez Adil im ê Hellaq salonan val Qoziyê yî. Ez li Libnanê bûm. Teqrîben ez 17 sala li Libnanê mam. Ez Hellaq bûm. Ez hatim vê de. Min lê nerî cew xweş e. Dost û heval li vir in. Xwedê min jî salon vekir û elhamdulillah wed'a giş baş e, xweş e, em mebsût in. Baş elhamdulillah. Karê te li vir çawa yî? Walla baş elhamdulillah. Bi Xwedê carna yanî baş e, carna jê wilo hereke xurt e, carna jê sivik e. Alem ana li mûsimê ne jî hebkî hereke sivik e. E. Bes bi şekil am yanî baş elhamdulillah. Şixul giş baş e walla. Xwedê bike înşallah, Xwedê tewfîqê bide. Saxbê. Birayê Adil gotinek me pêşiya heye. Dibêje ji pirsê mirov digihêje xursê. Rast e, rast e. Wateya vê gotinê hela bidine? Wellahî yanî ji pirsê min re digihê xursê yanî wek ana meselen tu wer vir cem min tu bêkanî meselen em bên dektor filan kanî. Tê sualek kulu ez ji te re bêm ahwayî tê bigê wir cemê kînê tê dîsa ev pirs e yanî ew meselen kanî dikana filan ew mala filan. Meselen wextê tu li Libnanê jî bû te çawa dipirsî cînî te nas nedikirin meselen tu çawa diçûyî. Teb'an ez diçûm meselen ez ê têketa me harekê ez bikûn diçûm cem dostekî xwe hevalekî xwe wî ji min re mewqi'ek digot. Meselen em ê bên digot miqa ev ev mehelle miqabilî mistewsif ah wilo. Ez çûm digot kanî meselen mistewsif ez digiyam mistewsif ka mehela filan digot mehela filan ew wilo ya ha wilo ev mere ev ev mana dibê mere ji pirsê digê xursê ev mana wê. Te spas dikin gelek spas. Min ê ehle û sehlen serçava heval. Sağ. Merhaba. Ahlen ahlen û sahlen. Çawê baş ê? Baş elhamdulillah bera hûn sax bin. Em karin te nas bikin. Nas kirin? Tu kî yê ma te nas bikin. Ez Etiya me. Tu kî yê? Ez hepo me. Ser sera ser çava. Tu hatî vê derê çi yê Dirbêsiyê? Wallahi ez û ixtiyar bûn dîna me me xera bû me anî ji xwe çê. Axir çê kirin? Wan hibirin. Ê de bi xêr û silamet înşellah. Ya dê gotinek pêşiya heyê. Dibêje ji pirsê mirov digihêje xursê. Mana vê gotinê çi ye? Mana vê gotinê weda mere nepirse mere nagê xursê. Xursê tenê yanî ya jî tu nepirse tu nagê tu derê. Erê ev ya giş pirs mere digê xurs. Baş e te gelkî spas dike saet xweş bê. Sax bê. Xweştir. Belê temaşevan û guhdarê me li vê derê gera me bi dawî bû. Me xeleka xwe bi dawî kir bi gotina ku me hazir kiribû. Gotina me jî ev bû, Ji pirsê mirov digihêje xursê. Wateya vê gotinê jî Ji xwe însan ge nepirsê wendayî, însan go nepirsê. Nagê tu mirazî. Li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.